îmanê da tişt nabêjim. Dibe carke pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi hevalê xwe re rûniştî bû. Meyzan wa wî zilamik da devê derî, zilamekî xerîb e, cilê spî lê na. Kes wî nas nakî, ema zanin jî kê got xerîb e. Hat li cem pêxember rûnişt, kabokê xwe da kabokê pêxember, destê xwe danî ser rahnê pêxember aleyhissalatu vesselam. Goya Muhammed exbirnî anil îman. Got ka ji min re bêje bê îman çi ya? Pêxemberê me got, Got îman ev a, bîr û baweriya te bi Xwedê hebî. Tu zanibî Xwedê heya, bê şirîk a, bê heval a, hemû tiştî dibînî, dibihîzî, tiştik ji ber nayê veşardin. Qadirê ser hemû tiştiya yeka newelidiya dê û bavê wî nînin û zarokê wî nînin. Ya di dua bîr û baweriya te melayketa hebî, melayketê Xwedê jî ne jin in ne mêr in, ne dixwin ne divexwin ne dirazin, tim di îbadeta Xwedê de ne. Hinek jê heta qiyametê di sicûd de ne, hinek di rukû de ne, hinek rûniştî ne, hinek jî kê wezîfê newana berilî hene. Û hinek jê jî lazim e ku em navê wana nas bikin, ji wan re tê gotin melaîketê muqerrebîn ê ku nîzekî însanan e. Piştre bîr û baweriya te bi kitabê Xwedê hebî. Bi pêxembera, bi roja qiyametê û bi qederê, qedera xêrê ya şer. Vêca em ê pêşî werin ser bîr û baweriya bi Xwedê. Gere mirov çawa Rebbê xwe nas bikî, mirov çawa Xwedê nas bikî. Îman çi ya? Hema ku em ji hevdû re dibêjin merheba dibê Xwedê îmana te kamil bikî. Em bêşter kerem ka a dibê Xwedê îmana te kamil bikî. Em çi dibêjin? Em ji hev re dibêjin Xwedê îmana te kamil bikî. Em çiqa destê xwe divekin li ber Xwedê em bê ya Rebî îman. Ya Rebî dîn û îman. Bêje ez ê ji we re bêjim ev dîn û îman li markêta tê firotin, li bazara tê firotin, li dikana ya, li ku derê ya, li camiya ya ez ê vê ji we re bêjim. Îman li ti devera nayê firotin. Ne li markêta, ne li camiya. Îman di dilê însanî de ya, di fikrê însan de ya, di mîjiyê însan de ya. Îman çi ya? Bîr û baweriya. Tu ji dil qenaet bikî, tu zanibî Xwedê heya, tu Xwedê ji xwe re bi Rebîtî qebûl bikî, tiştê Xwedê emrî te kiriya, Tu wî tiştî pêk bênî, tiştê Xwedê men'a te jê kiriya, tu hefza xwe ji wî tiştî bikî. Meze cemaet ez ê ji we re tiştekî bêjim. Kufr heya û guneh heya. Xwedê hefza me ji her duka bikî. Heçî guneh in, heçî guneh in, însan dikî îhtîmala efûkirina Xwedê gunah heya. Mezê na. Heçî guneh in, Îhtîmala efûkirina we heye ku Xwedê efû bikî. Guneh çi dibî bera bibî. Xwedê Teala gotiriya Innallaha la yexfiru men kana muşriken we yexfiru ma dune zalika. Ê ne kafir bî ne muşrik bî Xwedê we efû nakî. Qet'iyen. Ji xeynî va herduka pê da Xwedê kî bixwazî we efû dikî. Çi gunhê guha bî. Vêca kufir çi ye ez ê ji we re bêjim. Însanek haşa zinayê bikî, darowa bikî, faîzê bixwî, ev çi ne? Ev guneh in, gunehê mezin in. Malê însana bixwî, ev gunehê mezin in. Tobe bikî, hayê Xwedê wî efû bikî. Gunehekî ku Xwedê efû nekî jî tune ye. Gunehkî jî ku Xwedê efû ku bixwazî wî efû bikî. Ku nexwazî efû nakî. Welakin ev heya ber di qehvê we de bî û ji bîra nekin. Mirov yek ji emrê Xwedê înkar bikî, tiştê Xwedê heram kiriya helal bikî, tiştê Xwedê helal kiriya heram bikî, heram bikî, ev kufr e. Weke çi? Destûra faîzê didin, destûra zinayê didin, destûra diziyê didin ya cînayetê didin, ev na kufr e. Ê li pey va diçin ew jî kafir in. Mezina. Di îman heya. Îmana bi Xwedê heya, îmana bi taxûtiya heya. Îmana bi Xwedê heya, îmana bi dijminê Xwedê heya. Jin bi di mêra çê çê nabî. Jin bi di mêra çê nabî. Yanî hem tê bê ez musluman im, ez mu'min im û hem tê pey taxûtiya çî ev e ku hikmê Xwedê Teala îptal dikin, helalî heram dikin, heramî helal dikin, tê pey wa herî. Tê ji wa re li çep kaxî. Tê ji wa re malê xwe, canê xwe feda kî û ji aliyê dî ve tê bêjî wela ez mu'min im, ez musluman im. Hê ne bes e tu fedî nakî vêje tê herî camiyê jî li mêj kî. Ev bû çi? Ev bû dirûtî. Di Quranê de mana vê na munafiqîtî ye. Innel munafiqîne fî derkil esfelî mine nar. Munafiq jî kê? Munafiq jî kê? Di cehnemê de di tebeqa herî binî de na, di bin kafira re na. Di bin kafira re na. Ev ê na wilo zanibin. Zanî hefza xwe ji kufrê bikin. Ji kufrê xwe dûr bikin. Kufr. Tiştekî wilo ya ku Xwedê Teala sûnd xwariye ku efû nekê. Sûnd xwariye ku efû nekê. A kufr, şirk, riya. Zanî. Gunhê mayê jî hefza xwe jê bikin. Gunhê mayê jî hefza xwe jê bikin. Ema ev jî kê heya. Gelek însanana ne ez dibêjim Xwedê dibêjî. Hinek însan jî hene bi guneha diçine cinetê. Yubedilullahu seyiatihim hesenatin Surete Furkan de dibêjî. Yubedilullahu seyiatihim hesenatin. Çilo ya Xwedê Teala gunhê wa ji wan re dikî xêr. Kîjan in? Ew ê ku guneh kirina ema zemanik tê li wa gunha poşman dibin, tobe dikin, berê xwe didine Xwedê, hewma carkî dî wa gunha dikin û li wa gunha jî Tim û tim gotê bîra wana hê sir çavê wa tên. Tobeke saxlam, samîmî, bi însanetî mêranî dikin. Bi sebeb wê toba samîmî Xwedê Teala gunhê wa efû dikî, ne besa, gunhê wa jî ke ji wan re çi dikî, dikî xêr. Yubedilullahu seyiatihim hesenatin. Vê carê Cemaeta hêja. Ha ji xwe kufrê hebin. Pey kafira neçin. Ji wan re li çepka nexin. Wellahî bilahî ne ez dibêjim. Eqîda îmanê ev. Însanekî ku ehkamê Xwedê înkar bikî, helalkî heram bikî, heramkî helal bikî, tu ji wan re bê erê, qenc in, tu pey wa herî. Tu ji we hes bikî, tu ji we qewayê, tu dijminê Xwedê ya, îman nîna. Ê îman pê re hebî nikarî peyva însan neherî. Nebahni Allahu eyyakum an nawmetil gafilîn. Ez qenaet dikim ev tiştê hana bes e. Wextê bîr û baweriya mirov bi Xwedê hebî wê bi melaîketa jî hebî, wê bi kitêba jî hebî, wê bi pêxembera jî hebî, wê bi qederê jî hebî. Qeder xêra wê şerrê wê na ji teref Xwedê ve ye. Bîr û baweriya mirov wê bi roja qiyametê jî hebî, mirov hingî dibî xwedî îman. Mirov hingî dibî xwedî îman. Na, na, mirov Xwedê nas nekir. Ew însanê ku li hember Xwedê derdikevin, hukmê Xwedê helal heram dikin, heramî helal dikin, mirov pey wa çû, mirov bî baweriya meleketê jî wina dikî, ya bi qederê jî, ya pêxembera jî, neûzûbillah, bû xisara dinya û axretê. Xwedê me teva bisirênî. Carkî dî jî ez dibêjim cemaeta ku nû jî hatin ji ber xatirê ku.